Ji bernama Dengê Botan dem baş temaşevanên hêja û delal em îro li gundê Hemga girêdayê Elkê bajarê Şirnex Bakurê Botanê ne. Çend nêrîn û gotinên miletê Gundiyên hemgam me bistînin, kerem kerem hev re herin nêva gunda temaşevanên hêja û delal. Temaşevanên hêja hîj em gundê hemgo em digerên. Gotinên nêrînên dayikên xwe, xwişkên xwe, birayê xwe em çend distînîn. Bira navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Navê me Nîhad e. Nîhad Acer. Ez kurê Fehad im. Muxtarê vî gundî me, muxtarê Hemka me. Kurdî Hemka ye Tirkî jî dibêjine Beşağaçköyü. Jiyana hev vê gundê de ser çi ye? Ev gundê heve çend sala ava bûye? Hûn çi milet în? Kurtayê tu ji temaşevanan re bidî naskirin em gelek keyfxweş î û kerem ke. Xwe serî de em dibêjin em hatine heve gelek keyfxweş in. Hûn gelek bi xêr hatin, ser çava hatin. Li gundê va derdora gundê em bêjin balî bêş şebabê Elkî. Elkî balê Elkî em bêjin gundê herê kevin ev dere ye. Êkiş gundê yê kevin ev dere ye. Ev em bêjin Allah tam texmînî olarak ez nêşim bêjim ka çend sal e ama ve gundekî kevin e. Em bêjin mesela xanît me yê kevin hene miletê me ev ji mêj e ji vê koçber bûye. Gundekî kevin ev dere. Jiyana gund ser çi ye? Miletê gund gund de jî çend insan seyejmara we hene yan jiyan dikin? Çend mal tê de ne niho gund de ne? Vê gavê em bêjin yê mevcûd tê de di gund de 51 mal in. Nifûsa me jî 305 e, 306 e welê arayê de ye. Jiyan jî bi ser heywancilixê ye û aricilixê ye. Em bêjin mêjvanî ye. Heywanetî ye. Em heywan xweyî dikin. Bes paz e ne waya? Paz e tabî. Genelê wê pazê spî ye. Pazê spî û bizin û mêş vanî. Mala gundê heve zûzanên heve gelek xweş in jiyanê. Bawer ke tam cihê paza cihê zûmên heve dem û çi siwara xelê kuçê pehn deriyê zêrîn mû fetkê meydan belegê meydan zengilê mû her demê rî karê wê de jiyan bike. Zozanit me êk heye sêvkê ye ya di jî ava zêr dibêjinê sara xelê meydan belekê ev hemî zozanit me ne. Tabî keprê ye ev rexenê hemî zozanit me berfireh in. Zehf zozanit me hene. Lê pîçekî av kêm e ama îdar dibîtin. Heywancilixê re zehf xweş e û zehf baş e jî. Bes tu koçer nayên zomên hewe ne hûn xwe ser zomên xwe ne. Ne xwedê em koçerî qewî hez jê nakeyn em yani em însanî olarak hez jê dikeyn em muameleta me cihê wan nîne. Cih tang e. Cih tang e. Cih fire ye av tune ye. Em ji ber hindê em nadene koçerî. Bes zozanên hewe gelek xweş in. Gelek xweş in, zaf xweş in. Erê. Êda bila tu sax bî em spasiya te dikê tu her. Gelek bi xêr hatin ser çava spas xêr û silam. Navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Navê min Îsmet e ji gundê Hemka. Birayê Îsmet Xwedê quwetê bide te tu îşê mêşa dikî mêşvaniyê dikî ne? Rehmet lê babê te. Bele şolê mêşa dikem. Ev e jî şilxeke îro şansî jê rabî. Ketiye vê demê. Ev nîga rabî ev şilxe he. Belê niha rabiye. Nexwe lingê me bereket e ev şilxe hewa rabî tê ser navê dengê botan û hevalê qemerecî tê vêxî sandiqê cida da pahîzê heta em hatî hingî vî xwe me vir. Ne wele birayê Naîf. Dirist e dirist e ser serê min. Belê belê. Eve te jî hojî tune bî xebera te jî tune bî nasîb em lî bî mêvan. Erê wela nasîb bî evro ke îqbala hewa bû hîn hatin îqbalê rabû evro vê gavê rabû. Baş eve mêşên me hingî bijî çêbî milet bijî her dem dibijî tu çî zûzana çi heçî bijî tu biçî zûzana ez bijî mêşê me hingî bî hemgahin em çî fekîn mêşê xwe hem hêcat hem ticaret ne baş e. Aynen öyle hem ticaret hem aynen. Ve çend sal e îşê mêşa tu dikî? Xwedê dorê te ve du sal e ez îşê mêşa dikem par bû min kirîn îsal jî ez xudan dikem. Bereketa wê çawa ne mêş xweyî kirin çawa ne yanî? Xwedê ho bereketa wê ya Rabî şikir yanî yê bi zanî di xudan ketin bo te bêjim karê wê baş e. Belê bira. Bo mesela vî zamanî te dît di gundatîniyê de aricilix heye bo te bêjim heywancilix heye. Belê belê. Çê paz xudan diket çê mêş xudan diket Yanî ewa diya me ser vê ye. Belê de bi serketin ji te re. Mova nadin vê cihûlê em nê bi dest sekirî ne. Mêşa şilxê mêşa şilxê qet zerara wê siqintiya wê nîne. Ne em nizanin kî ji şilxe kî ji. Niha vedibêne vê şilxe belê belê. Ne hemî dû me dizivirin wela keze bi miş va diqetê me va bide dibî. Ne mêş mêşa şilxê qet dey naketin. Mêşa şilxê mirovî venadetin. Belê. Mêvanên temaşevanên hêja hûn dibînî ez ê nîga Destê xwe bide mêşo. Ez bi me ev qonîga destê xwe bide mêşo. Bibibibibibib. Ev heme van jî nodin. Lema em bistane holî. Hey me bizaniya yê me vo bidin em ê ji ber bireviyo. Ne wele biro? Weye belê belê. Ê de bilo tu sox bî, tu her hebî, her dem xêrê xwe şiyê Ser serê min hîn jî gelek xêr hatin ser serê min ser çava. Sox bî spas. Îşev çûme nav dika xeber bidin mirîşka Îşev çûme nav dika xeber bidin mirîşka Ha xiringê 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 mammanê tu Ha xiringê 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 êtîmê boz qulingê. Dik derkete bi ser xanî mirîşka eşe dianî Dik derkete bi ser xanî wî mirîşka eşe dianî Ha xiringê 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 mammanî tu Ha xiringê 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 êtîmê poz qulingê. Navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Mihemed. Birayê Mihemed navê te li dinê bi, navê te jî navê milî kirine. Vî navê holî dewlemend û xweş. Navê min jî Mihemed e. Tu bi xwe dikî. Belê. Ser çava. Em gel Navê me her Keylaw e. Em gelê keyfxweş bî. Me tu nas kirî gundê Hemgo bi Nyok got û tu her dem xêr û xweşiyê de bî. Xwedê ji te razî bît. Tu vî gundê de çi çi jiyana te çawa dimeşî yanî tu çi. Xwedê xalo da bo te bêjim. Belê mamo. Ser zemanê babên me û bapîrên me gelê ra vî gundî pas xudan kirine. Belê. Ava gundê me yekê me ema têra îdara dinyayê bi xwe zebzey dikin. Belê rast. Wekî de ava kêm e. Zozana me ji ya berfireh e, çiya me yî berfireh e, miletê ji derve bela xwe ji me venakin. Zozana me eva sêvkê, dawê her sal me dikin, me mêrê dixwe seredayne kuştinê, sara xelê wetirê. Ê li vî rexî bêjinê kepirî dawê li me dikin bo wê re jî bela xwe ji me venakin. Em peritandin û sineyê di hikûmetê de tapokirî ne sineyên me. Heke ne tapokirî bane niha gundê me ji dest me îna bo derî. Ew ê tapiyê piçekê mifîetê daye me. Momo Mihemed, vê dinya holî fira û xweş, kanî û robar, deşt û zozan, çêl û çiya, mêrg û kanî, têra me hemî kesê heye. Bawer bike em têra me hemîçka heye yanî bes dema çavê me dilê me teng be me astengî psîkolojîk me mejiyê me de çêdibe û îsa va zozanê va zomên xweş û fira têra me hemîçka heye yanî. Ne welya ma. Belê. Ê tamam herekê çav yê wiye. Herekê gundê yê wiye. Herekê zozana wiye. Malbat çû de, malbata te çû de. Vê de ne malba yanî mala heval vê de el çû de ne kî bajarê ne? Mala min ez ê li bêrê li vê mihela jorî. Belê mama. Biçûkên min hemî li Antalya. We Antalya. Çi îşê dikin Antalya? Ez û kurkê xwe êkê li vê derê Ev ça kurên min mal cuda ne ew li Antalya. E. Hemî li Antalya ne niha. E. Ê de behsa Antalya kî yên me jî Antalya ne em vê de silam û rêzê xwe rêkîş Elî re em rêkîş Yehya re ew jî li Antalya ne. Tu xelkê kî rî? Ez xelkê Cizîra Botan im. Cizîra Botan, ser Belê. çava. Ser çava sax be tu her hebî. Tu her dem xêrê xwe. Tu jî cana çi Antalya an tu naçî? Xwedê ez heşt sala mame li wê derê. Ez Vê de xweş e an wê de xweş e? Xwedê bo me yê berê sebrê me çêtirê li bêrê têtin. Yê genc çêtirê heşwêrê dikin. Bawer bike Xwedê mamo. Saet ya siwara xelê berê pehn meydan belegê em nadê heştî salê Antalya û Konya altî û duden şelalesiyê. Şam şekir e welat şirîntir e. Welatê me ji hemî derên dinyayê xweştir e. Ez jî we dibêjim. Aha kurkekê li dev min, min pa bo jina aynay, bêşte min ez jî vê payizê çim bizna piroşe, vê tu jî bêye wê derê. Aha dê min bi tadarî betê wê derê. Neçe. Bije neçe. Bije ez ji vê de naçe Antalya. Ê xanîkê min, dar û barên min, milketa min hemî dê mîte bê xwe dan. Bira tu ji vê de naçî. Ez bê ez ê bijî birayê Naîf ka birayê me Mihemed kû de ye? Ez ê bê rexte ez tu ê biçî Zoma em ê deh bizina xwe yê bikî û lingê me naçe Antalya. Erê Xwedê. Sala 1998 ez çû Antalya ez salgê me ez revî hate Cizîrê dîsa. Min îdare nekir wê dê. Heşt sala ez ma me li wê derê heşt sala. Xwedê Xwedê yanî ew heşt sal hima boşine emrê min çû. Welleh rast e. Wê nemliyê, wê heva nexweş, wê. Piştî ez hatime bêrî ez çêtirê saxlem bûm, emrê min heftê ye, Allaha çok şükür siheta min a baş e, hewaya temîz em werdigirîn. Ma dema min tu dîtî ewilê min negot çiqa mehdê te xweş e maşallah ne wê ye. Û vêrê jî sebrê me çêtirê tê, warê me ye, gundê me ye. Belê Xwedê, babê min, bapîrê min, babkan hema yê ji min mastirê çar babên min ê li bêrê çûn, çar bapîr. Ça bab, ê ez ê çawa vêrê hêlim? Vê de nehêle û neçe. Tu gelê sax bî, tu bibînî xêr û xweşî de û xatirê te. Vêca hê te xwelî pê weke. Dawa ya bî heval, dawa dê min hêlî. Ez jî bêjî ez ê çim. Ne ne, îşila naçe. Tu neçe ew naçe. Ya, welê bikem. Aynen te welê. Ez hema wê jî birêkim, me tek baş me mevî. Tu naçî. Ya. Bije tu biçî ji ez memleketê xwe naçî û tu bibînî xêr û xweşî de û xatirê te. Ez ê bi xeberê te kem, ez ê bi xeberê te kem. Tu sax bî bibînî xêr û xweşî de û xatirê te. Ji te razî bî, teşekurê dikim. Mama navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin? Navê min Xurşîd e. Ez kurê Hecî Silêman im. Ayla me ya boş bû di zeman de. Gundê me jî boş bû. Ayla min vê gavê hemî wa bi dinyayê ve tek ez tenê wê may me li vêrî. Jiyana me me. Jin ha se çi cevê de hûn? Melçiyay giya durî me da heywanî heywan xwe dan dikir jiyana me ser heywanî bû. Hûn hûn çi karê dikî? Eynî heywan in dîsa. Xwedê şolê me hema çu şolê bi xêr me nîne hemî zorlix e û çu xêr tê da nîne. Çu xêr tê da nîne fayde tê da nîne zorlixeka zêde em dibînîn û em mecbûr în jî. Ev tiyên he geyên xornê yên heşîn dibin. Belê. Navên we tê bikuş me re bijî. Navê giya. Belê. Siyabo heye ya xwarinê. Bîk heye, kengir heye, mende heye. Gelek giya kivark bihara çêdibin. Gelek giyayê hey navê to em baş nizanîn. Navê va zûmên hemgo ev zûmên hewe navên wa tu ji me re bijî. Heçî ku ji ber vî deqene bîro berê vê bîro wa zûmên wa vê bîro wa ne me. Navê zoma me ya bihara em çînê navê wê Sevîn e vê ca em bînê Sêfkê. Belê. Eslinde hema Sevîn e. Gele mileta dawa li ser kirî dîsa ji viyana wê dîsa Xuda gehandiye me ya me ye. Û ava zêr jî ya qedîm e. Ew jî zozana me ye, milketa malê her tiştekî me wê lê derwarê me her tiştekê lê. Faydê me yê wêrê ye. Gundên cîranên hemgo navên we gunda tu ji me re bijî çend gund en nêzîngî heve cîranên hev hene? Cîranê Temka Bate ye, Pîrosan e, Melêsê ye, Dûlê ye, Aşka ye, ev ew cîranên me ne. Erê Xwedê. Hemî jî miletê hev e, hemî jîrgî ne, ne me ew? Ev hemî baliyê yekîn, belê. Em baliyê yekîn. Tu ve çend sal e vî gundê de jiyan dikî, te got berê de ez vê dê me û yên me koçber bîne çûne xerîbî û metropola malbatên hewe çûne kîj bajarên cida, bajarên metropola? Emrê min wê çûye 73, ez ê di vî gundî de yaşamîş bîm. 10-15 sala ez ê çûyme bê şebabê di vê nexweşiyê de ez ê careka dî zivirî me ve ser axa xwe gundê xwe. Belê tu ji Elkê hatiyî vê. Belê. Îşleyên çûyîn xerîbiya jî bibin nasibê û hemîçka bên gundê xwe warên bab û kalên xwe. Erê Xwedê. Mam ku pên hema Yahoo ye axivtina me hema eve ye çu dînî ne. Tu sax bî bimînî xêr û xweşî de xatirê te spasiya te dikim. Teşekkura te dikim. Mamo navê te bi xêr tu xwe bidî nasî. Navê min Sedîq e, Sedîq Emer Hemkî me. Birêz Sedîq halê te rewşa te çawa ne? Halê me rewşa me şükür elhemdulillah gelek baş e. Tabî îşê gundan e, îşê gunda jî Birê xwe li ser heywancilixê ye û ava me jî nîne. Em hindî muracat ken jî gerek bo me hinde sontaj bêne çêkirinê Xwedê qebûl nake. Evro ke ne em ev çend mala tinê li vêrê ne. Evro 500 mal hemkî ne. Ber vê sixintiya vê avê, vê nexweşiyê, vê qidlixê nayên. Hinde însan jî wê teyn Besa xeberî wê li Antalya, wê li Adana, wê li Mêrsînê hukmê wan nîne ku mala xwe barken bêne gundî. Mala xwe barken bêne gundî ku ew jî yê leşmişî cihê bab û bapîra bin û wekî dî jî heker gundê me av heba evrokê kiraz, sêv, tirî em dibêjin her meyvayekî li hemka çêdibît. Meyvayê me û mêş. Mêşê me hingvînê me hemka zaten li Sîperel Beyt û Şebabê birincî ye. Birince ji berê da ser zemanê babê me hingvînê bêş axacê mehşûr e li her erdekî li her cihekî. Me dît te kîroz çinîn, moşla kîroz her jî spehî çivîne hevolê qemercî tu dîmena do direhe bibînî. Birogiyê me çûye ser jî em nizanî çiqas diçini ne wele. Belê ev jî hevolê qemercî tu dibînî moşla kîrozê de. Ev kîrozên he hormon nîne, îlac nîne, gibre nîne, doxal e. Elîf, B, T, S, Cîm, H, X vîtamîn tî de heye. Ne mama? Aynen, aynen, aynen gotina te. Ya we A, B, C, D ya me Elîf, B, T, S ye. Belê, aynen, aynen. Hûn dibînî ez ê ji ber hewe va libiyê bixwe jî. Hûn ser çavên me hatin û bi ekîba xwe ve hûn ser çava hatin û û destê te ve sax bin û. Hevalê qemercî hema qemerê dane wê dê kîrozê xwe bixwe. Em dîmena em ê rojê dî bikişînî. Xwedê silametiyê bide te, tu gelê sax bî, tu binî xêr û xweşî. Xwedê şeve ser çavên min, hûn ji gelek xêr hatin û ser çavên min kireyan çaka me jî ve. Sax bî spas te. Tire min o çime zengem o Kam nas keno bero meydan Tire min o çime zengem o Kam nas keno bero meydan Çarçı verçı resmi Xwişka min navê te bixê? Esmer. Xwişka Esmer, halê te, rewşa te çawa ne, tu baş îşala? Baş e, çi te lazim hîn çawa ne? Sax bî. Tu her dem vî gundê an tu ji gundê dî hatî vê dê? Xwedê ez ji Mêrsînê hatim. Ji Mêrsînê. Ev e çar sal e. Kî mehela Mêrsînê tu hatî? Xwedê Erdemlî Güney Mahallesi. Tu ji bajarê Mêrsînê heta bakurê Botanê hem got tu ser çava hatî. Te Mêrsîn anî bîne bîra me, em silam û rêza xwe vê dê rêkî miletê Mêrsînê re jî. Silavên gelek silava li miletî dike Mêrsînê. Te bêriya Mêrsînê kê yan te nekiriye? Belê wala. Xwişkiya min jî Mêrsîn e yanî pazarê Emîne ez vê dê silamê xwe rêkî xwişka xwe û Şikir rojî. Her te anî bîra me em silamê xwe ji rêkî ji we re heçî me temaşe bikin. Tişta razî bî te ne. Te bide çi feyde hûlî? Xwedê min kîraz kom kirin bo miletî. Hevalê qemerecî tu dibînî maşallah çiqo kîrazê xwişka me xweş in maşallah ji Xwedê re mo hemirî kar e va kîrazê hebê de bixwe hingî xweş in hingî spehî ne ne weye? Erê wala gelek xweş in doğal in jî. Ji xwe kurê xilas kir, de bihêle em donî ber mêvana. Ne televîzyonê hêlişt. Ne wê afî ez bi were were rafê rafê. Bixwe bixwe ka bixwe ka yekê bixwe bixwe. Yekê bo vî de bixwe do. He xwe De bila tu sax bî. Tu ji xeynî tu çî zoma tu çî zozana tu carna çûyî Swara Xelê, Meydan Zengilê, Meydan Belegê tu çûyî wada? Xwedê ez a çûyî me. Wada xweş e, ne xweş e? Bihara. Xweş e, bihara gela xweş e. Bihara kes zanên vê dê Mêrsînê xweştir in. Erê Xwedê. Bes bixwe. Evî liv nehêliş mêvana ro. Bes e bavê min. Here ser dorê biçine bixwe. Min û xwişka esmer ku te ev daye hevdu, tu tê wa jî dixwî. Ma ne were ya qey. Erê Xwedê. Afiyet bikin biçîk e ya. Ne biçîk e em jî werî bijî heval me temaşe bike bikenin. Tu sax bî, tu her hebî, bibînî xêr û xweşiyê. Gelek xêr hatim ser serim ser çavan. Bira navê te bi xêr tu xwe bidî nas. Hûn gelek bi xêr hatin avê bi ekîba xwe ve. Navê min Mazlûm e. Mazlûm soy ismê min Alî me. Ez jî hemkî me vê gundî me. Tirkî navê gundê me dibêjin Bêşahac e. Erê bi Xwedê. Tu gel sax bî, em spasiya te dikî, tu bî mêvanê me, em jî mêvanê hewe ne rastî. Xwedê hûn gelek bi xêr hatin. Jiyana te vê gundê de tu çawa jiyan dikî, çawa dimeşê, tu çi karê dikî? Mamoste îşê gunda hema yehemiya eynî ye. Şole we an heywancilixê dikin dibêjinê an çin mêşa xweyî dikin zozanê di me zehv in û bo mêşa û hingîvînê baş e û hingîvînê me jî eslî ye yê bêşa bavê dibêjinê elkê. Anlama bêşa babê jî gençlerî. Mehna wê çi ye yanî mehna wê? Beytû şebab. Mala ciwan a. Dirust e. Beyt xanî ne dibêjin mal e. Şebab jî genc e. Dibêjin mala genca ye. Rast e. Erê bi Xwedê. Maşallah elkê konî û robarên wê, zozanên wê, zomên wê, gundên wê û hejîkirîniya insana vê dê elkê em diçî kî gundê Sankê ve 40 sal e em wan malbata nas dikî, mûş hejîkirin û misafirperweriya vî miletê mûnika xwe xilas bike. Mamoste tu rast dibêjî mintiqa me bêjinê bê şebabê elkê însanê me gelek misafirperwer e û eşîrêt me jî hemî jî milet ê ku du nas dikin bav û kalit ê ku du heta niho bîrlîktiliga wa heye li gelêk tifaq in û ê ku du nas dikin gele Yanî bo însanê derve heş ku wek xwe dibînin tînin mala xwe lê xweyî derdikevin. Gele baş e û zozanê me jî yanî Beytuşebab komple hemî zozan in zaten. Kahnêt wa û ava wa hewayî temîz û û çiyayê bijinê Kato çiyayê me yê meşhûr e. Gele hewayekî temîz heye. Em gele hez dikin milet bête zozanêt me û bêjî bên ser serê me û ser çava mamoste. Bawer bike dema va dîmenên va zozane em didin televîzyona heçî ne li bo memleketa ji jî dil û can heyran û hejîkirina vê dê her kes dixwaze vê va de bigere. Rast e mamoste. Ev dere doğal in bêjinê Tirkî hemî tişt eslî ye yanî însan izniha xwe dê nexweş nabe li vêrê. Însanê bêt hewayê temîz bi xwe keda xwe biket helalî gele yanî tişteka baş e hem madî hem manevî olarak bo însanî gele menfeet dike. Gele baş e yanî mamoste. Tu sax bî, tu her hebî, tu her dem xêrê xweşî de bî, spasî te kî birayê min Mezlûm. Gele bi xêr hatin, ser serê min ser çava. Navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin? Navê min Nayif e. Bêr Nayif keyfa te, rewşa te, halê te? Elhamdulillah em hûn baş bin. Em di baş in. Tu vî gundê de çi karê dikî, tu çi îşê dikî, jiyan çawa dimeşe? Hema zemanê bab û bapîrê me heta vê gavê îşê me heywancilix e. E yê aracilix jî hene dikin. Xwe di hema geçîma me ser paz e. Ser paz. Pazê te hene? Pazê me heye. Yê mihin an bizin in? Bizin in. Bizin in. Şivanê te heye an tu xwe çî be? Na şivanê me havîna heye. Bije xwe kirina zivistanê gel zehmet e jî ez baş dizanim ne we? Zehmeta wê berê zehmet bû vê gavê baş e. E vê gavê mesela em her îmkana me ka me ya li mal. Giyayê xwe em tînne mal, ka xwe em tînne mal. Hûn nahêlî çolê bi, hûn nahêlî. Îna em zivistanê rehet în. Hûn tînî malê. E tîne malê. Hûn zivistana didîgê malê. Zivistana em rehet în. Ne wekî berê. Pîş berê heve çawa çêdikirin? Berê gele zehmet bû. Alif têla çiya giya. Belê. Vê ca qol dibirnî gotê. Vê cayê me deb bûn vê gavê dimê qol. Belê. Vê ca danan ser tîna befrê gele zehmet bû. Vê ca her dem çawa cêrin? Hewe ev fikir nake hûn bînî malê û. Ey barê te bête. Vê ca erebe jî hingê nebûn qewî. Tabii erebe nebûn. Hende fort hebûn ew jî tek tük du bûn. Bey hekarî du fort hebûn. Maşallah. Erê. Vêca ew jî. Ev ya berê ya kevn e ne weye? Tabii ev berê ya kevn e. Ya Hekarya ev rê. Ev rê ke bû çu rêka dî nebû. Mo ji vê de biçe Hekarya yanî Culemêrgê zû zûmên dikevin rê de tu bikarî ji me re bêj mîrî heta wê de. Wela zozan nîn ama bi gundê. Zûm. Ne. Gund. Gund hene. Nav mo biçe çi gundê û gundê biçe Culemêrgê. Diçî te Anîtosê. Dişû işte Harê û dişû işte bo Culemêrgê. Diçe Marînosê jî vê de vê de. Marînosê kevte piştê. Eh, rê naçite Marînosê. Ke nat rê da. Vê de lingê çend saet e heta mû çi Culemêrgê? Lê vê gavê. Belê. Tu spêdê biçî va rojê tenê heta êvarê. Maşallah rojekê mû ne rê de. Rojekê tam rojekê. Tam roj. Eh. Tu cana lingê çûyî Culemêrgê? Na, na neçûyme linga neçûyme. Na, her dem tu ereba filan çûyî. Ha, ereba çûyme. Nexwe tu gurayê vî zemanê tu neyê berê. Erê erê ez ney berê me. Emrê te biye çend? Emrê me ma emrê me çend te? Emrê me 60. Min qey ez xwe extiyar bîra min nayê xwedê ez dayî. Ez her dem tîne ziman. Her kesekî bîra wî nayê te. Daka baş e tu her hebî. Spasiya te dike. Ev alîkariya îro te dayî me. Tu nêva gund wê rêbergê tu pîşiya me ketî birayê nayî. Tu her hebî, tu her dem xêrê xweşiyê de bî, gelê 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 sax bî. Ser çava bi xêr û silamet. Gelê bi xêr. Berî temaşevanên hêja em dengê botan ked û xebatê xwe Gundê Hemko girêdayê Elkê bajarê Şirnex Bakûra Botanê em dikîn. Çend dayik û xwişkên xwe em çend pirs ji wa dikî. Bawer im bername dilê hewe hemî temaşevanên hêja be. Navê te bi xêr xwişka min tu çawan î tu baş î? Leyla gele bi xêr hatin ser çava û bernama jî teşekkür hewe dikin. Sax bî. Xwedê em Wisa dibêjin em siqintiya me awadiya me gundê. Tu vî gundê hemgo de yî her dem yanî tu ji vê de yî? Ez al vê derê e belê. Tu ji kî miletê yî tu ji kî? Ez miletê Culemêrgê me, xelkê Marînosê me. Tu ji Marînosê? Belê. Serçava her dem me navê gundê Marînos gelek xweş sehke ew sîlavên avê ew xwezaya biharê yanî Marînos her deme sehke lê hî nebiye nasîb em biçî wê de. Gela xweş e, zozanê te gelet xweş in. Tu vê de ve çend sal e here xwişka min? Vê de jiyan çawa dimeşê? Xwedê jiyana me hosa ye ya li ser pezî heywanhetî em çine zozana. Bihara em diben heta payîzê tê neve dîsa li gundê eyn wesa Şolê xwe dikin yê heywanetî ye yê mesela şolê mala xwe dikin hema wisa. Bes karê malê. He ez jî ewadiya mala xwe me. Xanima malê me ez efanî miye me. Şolê çend sal e tu vê gundê de? Ev e 18 sal e. 18 sal e. He. Tu be çiqas e neçû Culemêrgê? Ez seva salekê ez neçûme. He. Ne gel gel hindi gel ya. Ne ala pîçeke. Ez bi bicikê xwe beme Silopya be xandinê. Bemê wêrê zalamê min jî xeza kirî eve çend sal e. Ne jî çi biket. Ez mecbûrîm bicikê xwe deme xandinê. Xwedê silametiyê bide, Xwedê şîpa xêrê bide, tu her dem xêrê xweşiyê de bî xweşika me. Razî bî. Gele bi xêr hatin ser çava bo bernama hewe jî. Spasî hewe dikin gele bi xêr hatin ser çava. Sağ bî. Belê temaşevanên hêja em gundê hemga dayikên xwe, xwişkên xwe, birayên xwe çend em li gunda dibînî nêrîn û gotinê wa em distînî. Em nû xwişka xwe ne em ê çendî pirs jî bikî. Navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin. Navê min Derya ye. 2000 doğumlu me. Serçava Derya halê te, rewşa te, jiyana te çawa ne? Xwedê baş e yan heyata gunda ye baş e min diborînin hindî ji me têtin. Gundê hewe maşallah gelek xweş e. Çiyayên wê, hewayê wê, avê wê bes kêmaye wê av. Av tune kêm e. Ay wala sıkıntıya me biçeke av ew. Ew jî her malekî ayrî bo têtin mesela göre erdî ye mesela ya me em ê ser cihedê ya me kêm têtin. Meseleyê nêzîkê we ya we boştirê têtin wekî dî jî ya zozana jî zaten ya kêm e. Sıkıntı jî li wê rê daye jî bê çêken avê jî. Da çend sal e xonî vê de çêkî ser? Xwedê ve şeş sal e. İşte ve şeş sal e. Kûdê av nêzîk be her bir biyo wê de çêke biyo. Ma ne welê? Erê wala eynî we belê göre meselen dî mal nêzîkî êk bin bi xwe diben ona göre azalmışit bîtin. Yani her dem ava vê de kêm e. Erê wala her dema kêm e. Wê dî tu çi karê dikî? Mesela îro tu rabî vê sibê tu rabî heta îvarî te çi îş kir, te çi kar kir, tên bîra yên tê bîra te tu ji me re bijî. Te îro çi kir? Xwe dema şo li malê dikem temîziyê, haziriyê. Erê wala pê xwarin hêr ve wê ve. Temîze yanî îş nîveka malê. Em naderkevin bi qewî. Qewî tu naderkevî. Ne wala mazal mal. Mal de vêca bêna te te tu naçî vazûmên he, Swara Xelê, Meydana Kûlya, Meydan Belegê, Pîrosa, Bate, Aşûtê, Arûşa. Giremûzê, Şîvrezanê. Ne zozana bele zad gundî da. Tu dû xwe bes nagerê. Ne, mezal. Mesela çime giyay wisa. Ez zozana gel da xwe çime bêriyê belê wekî dê zal mal. Tu çi giyayê zozana te ê sal anîne? Xwe dêm bîkî ne. Ez a çime bîkî. Başka çi dî? Mend. Ez a çime mendê jî. Siya boyê wisa. Giyaya tu hemîşka nas dikî ji xwe. Ez hemiya nas dikim. Ez a çime hemiya. Te gelê siya bû anî an te hinde anî? Xweda ma min te xwe nameyîne. Siya bû em û çêkim wê çawa çêkim mesela siya? Xwe dema görên min zivistana em çêdikin kene nav duhnî wasa. Nav duhnî ma. Lê masî de naçêbin e? Ne nav duhnî hêka wasa dikene nav. Dûnê te yê Miha ye, yê bizna ye, yê meşkê ye an dûnê dî ye? Dûnê dî ye. Yê marketa. Yê marketa ye. Em yê di qulan nakîn. Wezadî. Min got belkî gumguma meşka te bê va zozanên heda, va zozên heda. Gulola dikîn. Em nakîne nav çi zadê wekî dî. Sibay keborê lazim e meşka te bikeyî, dûnê malê em ser bixî, em nîvişkê xwe binyat Çiyayê kot em bixwe em niga biçîn. Ha ne em ê keyn paşî. Ê de baş. Em ê her keyn. Ê de bila tu sax bî, tu her hebî, tu her dem xêrê xweşî de bî û xatirê te. Teşekküra hewe dike em destê te we sax bîn bi xêr hatin. Sax bî spas. Xêr û selamet. Xwedê quwetê bide dayê. Rehmel dey babê te. Çi bi kê zomê tu ji kê va tê werî? Xwedê em çabûne zozana, em çabûne bêriyê. Me paz do. Zehmet e ne zehmet? Erê bi Xwedê zehmet e, toz e. Erê bi Xwedê. Rê nexweş. Rêya me nexweş e. Erê wela toz e, em diwastin û em Hemû zomên he xweş in bes. Erê wela. Erê bi Xwedê zom. Hûn şev namînî zoma ne hûn tên mal. Kahnîne. Hûn şev namînî we de hûn tên. Ne em têne mal. Em namînî. Riya me nîne, ava me nîne, em bê bê teybîrin, bê hemîne. Kure bigehîne Erê wela. Tu her dem vê gundê de jiyan dikî. Erê wela her dem ez al vî gundî. De baş e, Xwedê quwetê bide te. Xwedê ji te razî bîn, gele ji te minet e. Hîn jî bi xêr hatin. Sax bê spasê te. Xêr û silamet, gele bi xêr hatin. Sax bê spasê te. Xwedê ji te razî bî. Xwedê quwetê bide te jî. Tu çanê tu baş î? Baş e, Xwedê ji te razî bî biram gele ji te minet. Tu jî çûbî zoma? Erê wela em çûna zoman, em perîşan in, riya me nexweş e, erebê me her roj xira dibin. Avêd me nînin, bazê me bê av e, ceyranê me nîne, înternet nîne, eyalên me qir bûn. Tê tu jî înternet hebe tê tu jî bikî. Ê em ê dinyayê fikir piçikên me dersê nizanin. Înternet ji te re lazim e, lazim e hebe. Wela lazim e bo piçikên me. Baş e, serketin ji te re tu bîne xêrê xwe. Ser serê min ser çavan gelek. Navê te bi xêr? Navê min Yavuz e. Yavuz Xwedê quwetê bide te ev gurzgiyê çilwê dîndar te ji bo çiyayên kot û birî te anî tê tijî bikî holî. Xwedê hemêşe dene ber lawazê xwe. Bizinên me birsî ne. Çend bizinê te hene? Xwedê du bizinin û pênc kar in. Du bizin pênc kar in. Yên dî ciga we mirî ye? Xwedê cîho ner vê de yê li zomê. Erê Xwedê. Te hewş pazê xwe heye bes ne? Erê Xwedê. Aferin ev çiloya te biriye holê dîndar. Maşallah mû xwe jî bije mû qadir he mû xwe bi xwe hingî çiloya te xweş e. Erê Xwedê em me jî ser em çûn çiyoyê he me pê doxse hindik anî. Erê Xwedê. De bila Xwedê quwetê bide vêca gurzîgê têra we bike heta sibayî. Erê Xwedê ev zêde ye jî. Erê Xwedê. Ama em her em her rû em çine em çi bo çiyoyê gurzikê înin em tîn donibe. Erê Xwedê. Herca dorê xwe bi nêro nebirin. Deqene her sal heşîn bibe ne weye? Erê Xwedê em çeqo jê dikin hema. Salê ca çiqilên wê jî bibitî ne baş e? Çeqo jê dikin mesela salek dî dîsa tên. Erê em jî we dikin Xwedê. Tu her hebî Xwedê quwetê bide te. Me holî tu pîşiya te yê tu westayî jî û xir bij te re tu bibînî xêrê xweşî de. Ne sixintî ne Xwedê şa razî be. Min jî gele min e te hewe. Sax bê spas. Xwedê ji te re razî be. Belê temaşevanên hêja em dengê Botan îro jî gundê Hemga girêdayê Elkê bajarê Şirnex bakurê Botanê em hatine dawiya bernama xwe. Bawer im dilê hewe hemî temaşevanê hêja bi pêşerojê de gundê diyê ci de, zozanê diyê ci de, bajarê diyê ci de di sem pîşbeyê hene, silam û rêz şero xatirê hewe.